Bismillah, salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xişk û bira têja selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em hûn geştinek xelekeka nîş bernamê guhorîn. Mêvandariya mamostayê hêja mamosta Mela Vehêr Tirwalçî. Seyda tu bi xêr hatî ser çavan. Mamosta barakallahu fîk. Mamosta Rabbil Alemîn gele ayeta zat Qur'anê de. Belê. Bi wextiya sînd xwarî. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Em dua ji Rabbil Alemîn dikin, Rabbil Alemîn emelê me ji me qebîl biket, rojê me ji me qebîl biketin û Rabbil Alemîn hemî rojên me bikete xweşî û emn û îmnahiyê nav miletê me de belave biketin. Wext geleka giring e, xasatan heyvekê de wekî heyva Remezanê û Rabbil Alemînî bi vê heyvê ku behsê Quranê de kiriye û Quran tê de nazil kiriye û ev heyve ji 12 heyva ev heyveya daye me Ku bazarek dikevîte di vê heyvê de xêr pitir lê tên, sedeqat pitir lê tên, xwendina Quranê pitir lê têtin. Rebbil Alemînî di gelek ayeta de û di gelek suretê di Quranê de Rebbil Alemîn ya sîn da bi wextê xwendî. Boçî? Ji ber girîngiya wî û ji ber hindê ku mirov wextê xwe belaş an tiştê di bêserûber ve neborînîtin. Rebbil Alemîn di êk ji wan ayeta de yê behsê wextî diketin. Rebbil Alemîn Suretul Esr de dibêjit Wel esri innel insane lefî xusr illa lezîne amenû we amîlus salîhatî we tewasew bil heqqî we tewasew bis sebr. Her wisa Rebbil Alemîn di ayeteke dî de dibêjitin Fe îza feragte fenseb we îla rabbike fergeb. Wedduha Ya dîtir Rebbil Alemîn gelek suretê dîtir we şemsî we duhaha wel qemer îza telaha yanî gelek cihê dîtir de Rebbil Alemîn ya sînd xwarî bi vî wextî bû çi ji ber girîngiya wî û hindî hindê muhîm e ku mirov ji destê xwe neketin. Ji hedîsê pêxemberî jî sallallahu aleyh we sellem pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh we sellem ku ev e girîngiya wextî ye et îslamê de ka çend girîngî pê daye Quranê û sunneta pêxemberî sallallahu aleyh we sellem ji wan hedîsa jî pêxember sallallahu aleyh we sellem bêjî pênc tişta ji destê xwe neke. Evan pênc tişta dê piştîngê pênc tiştî dî bi ser dayîn. Yek ji wana Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem behsê cihîlîne xwe cihîlîniyê diketin ku cihîlîne xwe ji destê xwe neke nehêle ev cihîlîne zeî bibîtin serê şar ve bi komkana ve bi gazînwa ve bi şûlê bê ser û ber ve dê piştîngê pîratî bi ser te dayet. Ya dîtir bêjîtin sihetek siheteke qeble seqemêk. Ev siheta Rabbil Alemînî daye mirovî. Ev xweşiya Rabbil Alemînî daye mirovî. Ev ni'metê Rebbil Alemînî mirov ji destê xwe neketin, piştengî dine saxî bi ser mirovî de hête xwarê, her wisa zengîniya xwe mirov xêr û xêrata û sedeqata bi xwe bike, piştengî dê feqîrî bi ser mirovî de hête xwarê, her wisa feraxa mirovî demê mirovê betal wê etal bîtin, evî wextî tijî biketin bi xwendina Quranê û zikrî û îbadet û taetê Rebbil Alemînî ve û heyateke qeble mewtêk, jiyana xwe demê tu yê sax û saxlem, çunku dê yek ji wan temennayêt miriya ew e daxwaziyêt wan e, dibêjin Rabbî irci'ûnî le'ellî e'melu salîhen fîma terekt an dibêjin Rabbî irci'ûnî fe esaddeqe Rabbî ya tu biziviriye ve beza xwe xêrekê bikem Rabbil Alemîn dibêje mustehîlat e tu biziviriye di vê dunyayê de. Ji hedîsê pêxemberî jî gelek in. Yek ji pirsiyarê ji pêxemberî dike sallallahu aleyhi ve sellem bîşte pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ya pêxemberê Xwedê kî ji xireka bi xêrtir e? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin men tala umruhu ve hesuna ameluhu. Ew ê emrê wî yê dirêj bît û emelê wî jî yê baş bîtin. Sufyanê kurê Sewrî Xwedê Teala jê razî bît behsê emrê kurê Qeysî diketin. Bîjit ewî ez fêrî adaba kirim, ewî ez fêrî rewşt û exlaqa kirim. Gotî gele cara ez lê digernim ez çûme sîkê min gotî kanê emrê kurê Qeysî gotî yê çûye mal. Da çite malê, da çime mal da bêjim li kî ve ye, da bêjî çûye mizgeftê. Da çime mizgeftê kî ve çûye da eger min li mizgeftê jî nedîtba da seke em ê li muxberê û yê dikete girî. Umrê kurê Dînarî dibêjit wextê xwe kiribû sê beş, kiribû sê qisim, nivistin û Hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pê ve mijîd bû ya dîtir jî qiyamul leyl. Yanî wextê wan hemî gavayê tijî bû. Heta xwarina wan geleka bi zehmet bû. Gelekê ji wan tabiî û sehabîya û ulemayê me gelek cara dayika wan xwarin dayê û qelemê wan û wereqa wan destî dabû û ti nivîsî. Hesen el Basrî Xwedê Teala jê razî bîtin gotî min gelek mirovê baş û çak û tabiîyê dîtîn. Dibêjîtin min êk ji wan nedîtiye gotî hind girîngî û îhtîmam da wextê xwe pitir da derhem û dînarê xwe. Ev e ametin ku giştî me behsî îslamê kir û girîngiya wê girîngiya wextî di îslamê de. Yanî ev wextê te mamosta ev cihîlîniya he ev siheta henê hemî delîvekî bû mirovî dinyayê de ku mirov kar bînit bû başî û ev ê feraxa pê tijî ketin. Belê çêdibî tu bi xwe yê pê agehî gele cara cihîlê ji te biçiktir an dewrûberê te yê biçiktir. Yê mirî ewî gelek daxwazî û. Gelek tişt hebûn ku bigehî tê, hêvî hebûn dinyayê de bigehî tê bes negehiştê. Tişta çê bît emrê wî 10 sal bît, emrê wî 15 sal bît, 16 sal bît. Komilana cihêlîniyê bû. Çunku mirin ne cihêlî niyasît, ne feqîrî niyasît, ne zengînî niyasîtin. Lewma vêt ev cihêle xasaten wextê xwe tijî biketin di vê hêva pîroz de bi xwendina Quranê û zikrê û hatina mizgeftê û terawîha û xêr û xêrata û nehêlit wextê wî zeîbe bîtin. Çunku ka çawa dizîker hene parêd mirovî dizin, malê mirovî dizîtin, hindek jê teyn wextê mirovî dizin vê mirov xwe ji wan dîr biket. Mamosta Pêxemberê Xwedê selavat Xwedê ser bin di hedîsekê de dibêjite Ni'metanî mexbûnun fîhîma kethîrun minen nas. Belê. Es-sihhe wel-feragh. Belê. Me'na vê hedîsê şerha wê çi ye mamosta? Belê. Eve Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem bijîtin gelek xelkê gelek ni'metên mezinê teyn bijîtin ni'metanî mexbûnun fîhîma kesîrun minen nas. Yanî du ni'metê teyn gelek xelkî pişt guh avêtîn yê îhmal kirîn. Ew ni'mete jî sihet e, saxlemî ye ya dîte jî ferag û betalî ye demê mirovê bêşo bît. Eger vê gavê tu yê betal û etal bî bes tu yê ne sax bî tu ne şê îbadet û taetê Rebbil Alemînî bikî. Her wisa heger tu yê sihet û saxlemî te hebî, te feraq nebî tu neşî. Eger te feraq hebî, te saxlemî nebî te neşî. Lewma ev her du ke ni'metê mezin in, Rebbil Alemînî dayne me ku demê em saxlem bîn û me wext hebîtin em tijî bikin bi îbadet û taetê Rebbil Alemînî ve em newehêlîn ev wexte ze'ê bibîtin, ji destê me bi derkevîtin. Çunku ev wexte wekî dolava ye. Ka çawa dolavê teyê di Quranê meselen hene. Mirovî jî 24 dolavê tosayê teyn di her saetekê di tiştekî keye tê de. Vê te tiştek hebît xizîneyek bî tê de heta 24 saetê te biçin dê berê xwe deye van dolava eger te tiştek bi xwe kiribî de tê de tu dê ji wan mirova bî ew ê te îfleh dîtî û tu fayde bûyî û eger te çi nekiribî de tê de jî dê xisaret bî. Mamosta Rebbil Alemînî nîmeteke mezin li gel me kir. Em gihandîne heyvara me zana pîroz. Û em ê di wextekî de ev wextê he deqîqê tu yê saniyê tu yê dizêrînin. Em vî demî û vî wextî bi çi ve borînîn? Rebbil Alemînî ya bo me diyar kirî em vî wextî bi çi ve borînîn. Rebbil Alemînî însan ji qesta çênekiriye. Wa me xelaqtul cînne wel înse îlla liyabudun. Rebbil Alemîn dibêjîtin Min ins û ecne neçêkirine îlla di ebdîniya min bikin. Û Rebbil Alemînî rizq ji me nevêtin. Û em Rebbil Alemînî îbadet ji me divêt û taet ji me divêtin. Ew tiştê wacib kirîn ser me em xwe pê ve mijîl bikin, wacib in ser me. Ew tiştê newafil û sinnet em dî taqeta xwe şiyanê di xwe bikin. Nivêjê di ferz, terawîha, xwendina Quranê, sedeqata, xêr û xêrata, dua mirov bi xwe bike, di zikrê Rebbil Alemînî biketin. Di van wexta de nivistin jî bo mirovî dibîte xêr bes ne wextê mirovî xwe bi nivistinê ve biçît. Wextê xwe dabeş bikey, teqsîm bikey, xwendina Quranê, zikrî, terawîha, kitabê şer'î bes ya ji xwe rê muhîmtir û ya giringtir di vê heyvê de ku heyva Quranê ye, mirov gelek giringî bidete Quranê û guhdana wê û tefsîra wê, eger nezanî jî bi xwe gelek dua û zikrê Rebbil Alemînî biketin. Mamosta Rebbil Alemîn di Qurana pîroz de di Sûret Esr de Belê. demiya sîn dixwarî her wekî dibêjtin wel esr innel însane lefî xusr. Belê. Îmamê Şafî razîbûna Xwedê lê bitin dibêjtin heger bes ji Quranê ev sûrete hat bixwar besî me bû. Belê. Boçî hikmet jê çi ye mamosta? Hikmet jê ew e ku Rebbil Alemînî demê ev Sûrete îna xwarê gotî wel esrê innel însane lefî xusr. Rebbil Alemînî bi wextekî sînd xwar ku zemenek e ku dibêjinê êvar. Rebbil Alemîn dirist e bi her tiştekî sînd bixwe bo Rebbil Alemîn ya caiz e û dirist e. Bi spêdê sînd bixwe, bi êvarê sînd bixwe, bi heyata pêxemberî sînd bixwetin sallallahu aleyhi ve sellem. Bes mirovê bisilman bes vêtin bi Rebbil Alemînî sînd bixwetin û ema ya dîtir dibîte şirka bi Rebbil Alemînî Ezze ve Celle. Rebbil Alemîn sînd xwar ku însan bara pitirê yê xusaretiyê de îlle hendek mirov têne bin îstîsna kirin ku cida kirin ku ev mirov eger van şola bikin ew xusaret nabin. Gotê wel esrê innel însane lefî xusr îlle lezîne amenû we emîlû salîhat. Îlle ew têne bin hendek salûxetê teyn eger ev mirove ev salûxete li defe bin dê fayde bin û dê necahetê bînin û dê serferaz bin dinyayê û axretê de. Gotê îlle lezîne amenû ew ê îmanê tînin û piştîngê ser vê ne îmanê bi tenê bînît. Ne meselen bêjî ez bisilman im tu nivîja spêdê negey. Ne bêjî ez bisilman im Quranê nexîn. Ne bêjî bisilman im tu ne zekata malê xwe nedey. Ne bêjî ez bisilman im rojiya negirî. Gotê îlle lezîne amenû we emîlû salîhat û emelê salih jî biketin û piştîngê du sîfetê dîtir tên we tewasew bil heq û tu li gel heqiyê bî û tu de'wa vê heqiyê bikey, tu emrê başiyê bikey û nehêj xirabiyê bikey û demê tu bizanî jî demê te de'wa vê heqiyê kir û te berê alemê da başiyê û alem ji xirabiyê vegêran, bizane dê nexweşiyê hêne serê te, lewma gotî we tewasew bil heqi we tewasew bis sebr. Mirovê bi sebr bitin. Vê mirovê bi sebr bîtin, Rebbil Alemin bîşt westeînu bis sebri wes sela. Ve inneha lekebiretun illa alel xaşi'in. Bêt mirovê bi sebir bîtin ser taetê Rebbil Alemînî, ser bêemriyê Rebbil Alemînî, ser demê tu bangewaziyê û dawê dikey bo vê rêkê, bizane di gelek nexweşî û gelek stirî û gelek stirî nexweşî dê hîne di rêka te de dê bo te nexweşiya çêkin, bes vê tu yê bi sebir bî û yê bi tehemil bî. Lewma demê tu vê ayetê tetbîq bikey di heyata xwe de, Îmamê Şafiî dibêje ev e bes sî ye, tu bizanî Însanê di xweseretî de îstîsna kir ku hindek new'ê mirova tê nebin, ev e bin ê îmanê bi Rebbil Alemîn tînin û emelê salih dikin û de'wa şerîetê Îslamê dikin û tewhîdê û gaziya Rebbil Alemînî û sineta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ew dê filehê bînin. Mamosta em berê xwe bideynî bihara pitir yanî ew tiştê di ziyan bo me jê çêdibit û berê me dide got niha ferag e û betalî ye. Belê. Erê dê mirov çawa vê betaliya henê û vê feraga henê bo xwe tişî ketin ku tûşî gunah û xeletiya nebitin. Belê. Ev feraxe bo çi bo mirovî peyda bibit yanî yê pitir zerara mirovî dikin ferag e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gelek cara nehya me ya kirî ku mirov mîte bi tenê. Demê tu mîne bi tenê îlle dê bîte sebebê hindê Ku tu ser de biçî. Lewma Pêxemberî nehya me ya kirî sallallahu aleyhi ve sellem. Her wisa Rebbil Alemînî behsê cihêliyê kirî, Ya me'şera şebab men istata'a minkum el-ba'a felyetezewec. Gelî cihêl her kesekê şweşiyan hebin, pê çêbûn hebin bila bi xwe jinê bînît û jin îmana mirovî kamil diketin û mirovî ji fitna û xirabiya diparêzîtin. Ya dîtir eger mirov neşiya bi xwe rûciya bigirît. Ya dîtir meselen bi zikra Rebbil Alemînî ve mijîl bibît. Eger ev ferage Û ev betaliye eger te tijî nekir îbadet û taetê Rebbil Alemîn dê bi çi ve mijîl key? Bi xirabî û bêemriya Xwedê Teala. Belê. Bije her wextekî ev ferax û betaliye te tijî nekir bi xwe bi emelê salih, bi îbadet û zikrê Xwedê Teala dê bîte sebeb hindê berê te de te xirabiyê û hevalêt xirab û bîte sebeb hindê ku tu xisaret bî dinyayê axretê de wel'iyazû billah. Mamosta baştirîn rêk çi ye ku mirov demê xwe pê borînitin jiyanê de? Tu dibînî gelekê teyîn dibêjit em her dibetalîn. Belê. Da biçît bo nimûne parkanê bikeyîn, domînê bikeyîn da wextê xwe biborînî. Belê. Erê baştirîn rêk çi ye û nisiheta te bo van kesa çi ye? Nisiheta min bo van mirova ev ê vê tiştê dibêjin ku me wext nîne. Yan me wextê hey bes em wextê xwe bi çi de biborînin hinde cara xwe mijîl bikeyn bi komkanê ve an hinde cara parkanê bikeyn an hinde cara tiştê hosa bikeyn. Rebbil Alemîn Eze ve Celle nehya me ya kirî ji gel ber ji ber gele tişta. Yek ji wan tişta ku ev parkane yan ev dimîne kirine ev e tişteke berê mirovî dide qumarê. Û Rebbil Alemînê nehya me ya kirî ku em van le'ba û xwe bi van tişta ve mijîl bikeyn. Gelek ayetê di Quranê de û gelek hedîsê di Pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem ya behs bi me kirî. Her wisa ya dîtir ku bîte sebebê hindî mirovî ji zikrê Rebbil Alemînî bidete paş. Mirovî ji nivêjê, mirovî ji îbadetê, xwendina Quranê, çûna nivêja bi cemaet didete paş. Ya dîtir bîte sebebê bîte rêkek bo kirina berdewamîkirina di qumarê de. Ya dîtir demê te parkanê kir an qumar kir an te xwe her tiştekê te mijîl biketin bi zikrê Xwedê Teala û çûna nivêjê û Quran xwendinê ve ew tişteyê heram e. Û mirov bi xwe jî zanîtin û xaseten ev le'be musîbeteke geleka mezin e vê gavê tu mala ve tête kirin. Gelek care dê pismamê te yek an mamê te yek dê kom ve bin malekê de û dê vê le'bê kin heta nîveka şevê dê bîte sebebê hindê ku ev heyale çavê xwe çav li van mirova biketin Bavê xwe, mamê xwe û kes û karê xwe her wexta bereket namîte di vê malê ve, ev mala, ev perkanê û ev dimînetê ve tête kirin. Û her wexta eger tu berê xwe bideye, tu bêjî ev e dê li gel heqî bît roja qiyametê an dê li gel heqî bît an dê li gel neheqî bît, piştrast meselen ne li gel heqî ye, li gel neheqî ye. Bêje eger tu bi xwe tu raziyekê bînî û pê pîvî û wezin bikî yanî bikêşî ka ev perkanê û ev qumare yan ev dimînekirine yan her emelekê dîtir hebîtin, Tu hizira xwe bikî û pisyara hizira xwe bikî, eqlê xwe bikî ku ev e di roja qiyametê li gel heqî bît an dê li gel batilî bît, piştrast dê li gel batilî bît. Her wisa ya dît bîte sebebê gelek sîndxwarinê, dilmanê, gelek cara minaqeşe çêbît û dilê wan jêk dimînîtin, gelek cara haşiyê ku dunîne, gelek xişe û hîletê de têne kirin û gelek tiştê dîtir ev e aleteke bi xirabiyê tête kirin. Ev milk û mal e an ev heyal e fitne ne, îmtîhane ne, mirovî serdane bin zikrê Xwedê Teala û îbadet û emelê salih. Ava tu dibêjî carekê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wekî Şeddadê kurê Ewsî Xwedê Teala jê razî bî dibêjî carekê Pêxemberî gote min sallallahu aleyhi ve sellem ku nesîhet li Şeddadî kir got ya Şeddad bin Ews got ya Şeddadê kurê Ewsî eger te dît Îza ekneze nasu zehebe wel fidde feknizu haulâ'il kelimat eger te dît xelk yê zêr û zîva kom dikin û yê bi dinyayê ve dimijîlin, gotî tu van kelîmata. Bi xwe gelek bike. Êk ji wan kelîmata jî, Allahümme inni es'eluke s-sebate fil emr wel azîmete alel ruşd we es'eluke şukre ni'metik we husne îbadetik her wisa we es'eleke we es'eluke lisanen sadiqa we qelben selîmen we es'eluke min xeyrî ma te'lem we e'ûzu bike min şerrî ma te'lem we estagfiruke lîma te'lem inneke ente ellamul guyûb. Rabbil Alemînî Azze ve Celle gelek ni'metê li gel me kirî. Ji vê hedîsê bi me diyar bît eva Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ew sê kurê Şeddadî gotî heke te dît xelek an alem bi komkirina zêr û zîva ve mijîl bû bi dinyayê ve mijîl bû pişta xwe da şerîetê Xwedê Teala gotî tu van kelîmata bi xwe bêje tu pisyara Rabbil Alemînî bike sebatê ku eger Rabbil Alemîn nebîtin gelek cara mirov dê ser da çît gelek cara yê hey spêdê bisilman êvarê kafir bûy. Eger mirovî sebat nebît û Rabbil Alemîn harîkariya mirovî neket mirov neşit berdewamiyê bide te îbadet û taetê Rabbil Alemînî. Her wesa dîtir wel ezîmete alel ruşd mirov ser başî û qencî û rêka dirist bîtin û eselike şukre nî'metik çend nî'met Xwedê Teala dayîne me Di leşê me de ezayêt me, dilêt me, kiliyêt me, çavêt me, guhêt me, ev van eza xireka wê em şukra ni'metêt Rabbil Alemînî bikeyn we husne îbadetîk ev îbadetê Xwedê Teala daye me hatina mizgeftê, Quran xwendin û rojî girtin û çûna hecê û çûna umrê van xireka her wesa we es'eluke lîsanen sadiqa vê mirovî rast û dirist bî çunku rastî berê mirovî dide te Rêka dirist û rêka dirist jî berê mirovî dete behiştê. Ve qelben selîme eger dilê çunku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin la yenfe'u malun ve la benûn illa men etallahe bi qelbin selîm. Ne çi tişt faydê mirovî nake illa roja qiyametê tu biçî te dilekê saxlem bît, îxlas tê de bît, niyeta te bo Rabbil alemînî bîtin azze ve celle. Her wesa ya dîtir ve es'eluke min xeyrî ma te'lem. Her xêrek hebît Rabbil alemînî dabîte dinyayê Ez daxwaz ji wê xêrê dikim û her şerekî hebî jî ez xwe jî deme paş we estagfiruke lîma te'lem ez her tiştekî tûj bûyîmê min gunehek kirî ez daxwaza lêbûnî li ji te dikim inneke ente ellamul guyûb. Ev e ya baş e ew hedîsa pêxemberî ya nîşa ew sê kurê Şeddadî dayî mirov vê duayê bi xwe gelek bêjît. Aleyh selatu selam. Mamosta demê xirabî û fîtne li dinyayê belav dibin. Ji tîyevrika yekem Belê. Mirov çi rêk hene mirov biketin bi kar bînitin da ji va fitne û belayê dinyayê bête parastin. Belê, ev fitne û ev xirabiye demê mişe bibin, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Rabbil alemînî berê me yê dayê û her wexta ew sûreta ewilî me gotî Wel esrî innel însane lefî xusr illellezîne amenû we amîlus salîhat we tewasew bil heqî we tewasew bis sebr. Quran xwendin berê mirovî li Quranê bît û sineta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem guhdariya mirovî li ulemayê ummetê bîtin evê dirist û ser heqiyê. Mirov gelek zikrê Xwedê Teala biket xweş hevalê xirab dete paşt wextê fitnê de wextê Xirabî gelek mişe bibîtin, mirov hişyarî eyalê xwe û mala xwe bibîtin, emrê başî û nehîj xirabiyê biketin û her wisa hişyarî van fitna bibîtin çunku ev fitne wekî niktane, niqtane demê dikevne ser dilê mirovî, mirovî ji heqiyê vedigerin, vêd mirov hişyar bît û gelek dua bi xwe ji Rebbil Alemînî biket, Rebbil Alemîn mirovî parêzîtin ji van fitna. Erê mamosta roja qiyametê pisyara vî wextî Rebbil Alemîn dîş me ketin an jî hema herêkê keyfa xwe dinyayê de wextê xwe bi çi ve borînitin? Belê Rebbil Alemîn pisyarê ji wextê ji mirovî diket û pisyarê ji her e'mal û kiryarê mirovî diketin. Demê kafir satkene kitaba kitaba xwe dibêjin la yughadiru saghiratan wela kebiratan illa ahsaha we wecidû ma amilû hazira we la yezlimu rabbuke eheda. Her wisa Ayetê dîtir de Rebbil Alemîn dibêjîtin ji wan ayetê Rebbil Alemîn behsê vê vê diketin hedîsê pêxemberî jî tey sallallahu aleyhi ve sellem wel min çekî ji bîra min a çû ew ayeta Quranê bes em dê hedîseka diya pêxemberî bêjin sallallahu aleyhi ve sellem hedîsê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin pê te nalivlivin roja qiyametê heta pisyara wextê te ji te hête kirin. Yanî pê te nalivlivin roja qiyametê. Demê tu çê beramberê Rebbil Alemîn dê pisyara vî wextî ji te ketin. Her wisa pisyara cihîlîna te dê ji te hête kirin, pisyara wî ilmî dê ji te hête kirin. Ew ilmê te bi xwe peyda kirî û te çawa serf kî, te çawa belave kiriye, te çawa nîşa xelkî daye. Rebbil Alemîn dê pisyara malê te ji te ketin, te ev mala çawa îna û çawa nifiqandiye. Yanî êk ji wan pisyara yê Rebbil Alemîn ji mirovî diketin. Ew wextê mirovî ye ka ev wexte te çawa borandiye û te emrê xwe jî, emr jî wext e, ka te çawa borandiye li ser emelê salih û îbadet û taetê yan li ser xirabiyê û gunehê û bêemriya Xwedê Teala. Ev pisyarê te hene yanî mirov roja qiyametê mirov ji cih nalivitin heta ev pisyarê te ji mirovî têne kirin. Belê. Gelek gelek hedîsê pêxemberiyê hatine sallallahu aleyhi ve sellem yanî yekemî tişt pisyarê ji mirovî tê kirin nivêj e. Bes ev ev pisyarê dîtir yê e'mal û kiryarê mirovî ve. Meselen heqê Xwedê Tealayê hey û heqê xelkî yê ser mirovî hey û heqê nefsa mirovî yê ser mirovî hey. Vije ji wan tişta yê pisyarê jî diket Rebbil Alemîn wextê mirovî ye. Çimkî wext gelekî muhîm e. Her wextekê her rojeka têtin her rojeka helêtin dibêjtiya kurê Ademî bi xwe emelî bike, bi xwe taetî û îbadetî bike çimku eger ez çûm ez nazvirme ve. Mesela dem belê belê çimku demê dînar û derhem me hebin demê mesela gelekê teyê îflas bûn careka diyê bi mal ketîne ve û gelekê teyê yê bê mal bûn yê bi mal ketîn. Bes demê wextê te biçît An ev wextê Xwedê Teala daye te nazivrî te ve. Vija lewma girîngiya vî vî wextî geleka muhîm e. Em hemî îhtîmamê bidayînê xasatan di vê heyva pîroz de em bi xwe tiştî bikeyn bi îbadet û emelê salih, bi xwendina Quranê ve, çûna mizgefta ve, em hişyarî bazara bîn. Gelek xelk bazar û sîka ve mijîl bîtin di vê heyvê de xaseten meselen dehkê dumayîkê de dibîte çûna bazara û xwe bazara ve mijîl dikin û bi dinyayê ve mijîl dikin û bi xafil bin ji dehkê dumayîkê. Yani ev wextê hindê zêrîn mirov zeî neketin tiştekî hosayê mirov şit berî wextê jî evan şûrê tenê biketin. Belê. Çi bîte ya çêkirî jî xelekê gel mamosteyekî bes yani dehkê dumayîkê de gelek mudaef dibît emel. Bijît Leyletul Qedrî xeyrû min elfî şehr. Yanî şeva Leyletul Qedr xêrtir e ji hezar heyva 82 sal û 83 sal tişteka. Yanî her emelekê tu bi xwe bikê sedeqe bît, xwendina Quranê bît, xêr û xêrat bin, her tiştekê tu di van şeva de bikey xêrtir e ji hezar heyva. Yanî geleka muhîm e van van wextê dumahîkê de xasatan van dehkê dumahîkê evan şevê dumahîkê em bi xwe terxan bikîn hişyarî wextê xwe bibîn wextê xwe zeîne bikeyn kirîna tiştêt eydê ve û çûna sîka ve û bazara ve û berê xwe dana muselesata û tîktokî fêsbûkî gelek cihêlêt me van ve mijîl bin. Yanî bi saeta yê li ser vî wextî. Eger belê eger tu vêga vê wextê xwe texsîs bikî emrê te çend sal e tu meselen tu çendê dinivî. Meselen tu çendê cilkê xwe dikeve ber xwe, tu çendê xwarinê dixwî, tu çendê dimînî li hêviya pasê, tu çendê diçe dewamê. Eger tu wextê xwe xir temam kî li gel îbadetê û emelî çê dibît wextê ji xira kêmtir ew bîtin yê tu bo îbadetê texsîs dikî. Yanî nivêja nîvro meselen ya spêdê ya mexreb ya eşa ka dê bine 20 deqa dê bine çarêk yek an ne. Wextê me berê xwe dana tapanê, berê xwe dana le'bê, berê xwe dana meselen çûna sîkê, kirina şûlî 10 saet, 11, 12 saet in. Yanî wextê ji xwe re kêmtir me yê terxan kirî bo Rebbil Alemînî Ezze we Celle. Bo nimûne mamostayeke dişê du saeta berî wextî çite pêşiyariyekî bes neşê 10 deqa vî wextî Ya hey gele cara yanî xelkê hey xelkê me dî gazinda ji dirêjkirina xutbê ket an gelekî hey dî gazinda ji dirêjkirina terawîha ket. Mesela tu hatiye terawîha da xuşû bû te çê bîtin, da itmînan bû te çê bît û da bi îbadet û taetê Rebbil Alemînî ve mijîl bî. Û ema eger tu hatî te qulîpang vedano mesela te zîka terawîh ji xwe vekirino wela ev e zîka xilas ket û ev e ya terawîhê divî 10 deqe ne wê terawîh di wesat bin. Ne hin dirêj bin ne hin kurt bin. Mesela cara te gotî bûçî hazir e biçît mesela du saeta li pêş yariyekê bîtin. An mesela hinde cara dê bîte sê saet dê pêş yariyekê bîtin. Û saet çendê şevê jî bî dê rabîtin berê xwe de dete vê yariyê. Bes neyê hazir e yan xwe hazir naketin xwe îstîdada wî neya dirist e ku bêt qesdanê vêca spêdê biketin 5 deqan 10 deqa texsîs bikin terxan biketin bo kirina vêca spêdê ku bi xêrtir e ji dinyayê ew tiştê dinyayê de û pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bîşt men salla subha fi cema'a fe huve fi zimmetillah. Yê bin çavdêriya Rabbil Alemînî azze ve celle. Belê. Belê eger tu şîretek me bikey mamosta dimayî peyva te şîretek bû me. Dimayî peyv ya min ewilî dê bo nefsa min bîtin û dê bo me hemiya bîtin û bîrînaneke bo me û bo hemiya ew e ku em wextê xwe zeîne bikeyn, em texsîs bikin xaseten cihêl bi ilmî ve, bi zanînê ve. Elhamdülillah vê gavê meselen çend meselen peyçê divebûn, çend qenatê divebûn yê telegramî, medresê mezinê yê ilmî ne yê zanînê ne. An wesa çend mamosteyê berketî yê teyên duhokê de yê qest kenê ya fêrî tecwîdê bît, fêrî hifzê bît, fêrî fiqhê bibît, fêrî tewhîdê bibît, fêrî zanînê bibîtin. Ev cihêlê me yan ev tolazên me bila xwe wextê xwe texsîs bikin bi ilmî ve. Çunku eger me berî nûke jî gotî heger te bi ilmî ve û bi emelê salih û bi taetê îbadetî ve mijîl bûyî tu dê ji gunaha dîr kevî. Ya dîtir nesîheta min bo min û bo hemiya ev wextê mayî ji Remezanê em berdewam bikin bo xwendina Quranê û bo tefsîra Quranê û ilmî û zanînê û zikrê Xwedê Teala û çûna terawîha em gelek bi dinyayê ve mijîl nebîn. Ev e çend gotî eyyam me'dûdat hindek rojê hejmar têne diyarkirî ne. Ev roje demê çûn çê bîtin gelek bar di Remezanê de sax bûn û li gel me bûn û hez kir ev sale jî li gel me bin bes Xwedê Teala wext nedayê. Ev e mezintirîn nimeta Xwedê Teala ev wexte daye me û em hêlayne sax. Û em vê Remezanê bigirin ev e mezintirîn nimeta Xwedê Teala daye me ku em îbadet û taetê Xwedê Teala bikin di vê heyvê de û ji destê me neçitin ev wext e. Gelekê teyn me gotî daxwaziya wan ew e bi careke dî bizivrin vê dinyayê sinetekê bi xwe bikin, sucdekê bi xwe bikin, xêrekê bi xwe bikin, carekê bijî Subhanallah, carekê bijî Elhamdulillah bes mustehîlat e bizivrî te ve. Bijal her wextekê her emrê rojeke ji emrê te diçî di nav zivrî te ve bes demê parê te biçî di careke dî zivrî te ve. Rebbil Alemîn bo mirovî tewîz diketin bes wextê mirovî û emrê mirovî jiyê mirovî çi carê dî bo mirovî na zivrî te ve. Barekallahu fîk Xwedê ji te razî bitin. Xwedê ji te jî razî Rebbil Alemîn me ji we hesab ketiye di vî wextî di xêrê û başiyê de bi kar bînitin. Allahumma amîn. Xwedê ji we jî razî bît û Xwedê xêra we jî mezin ketin û li gel wênegirêt we û stafê we û hemiya Xwedê Teala xêra wan mezin biket û vî emelî bi xwe hisêb ketin û vî ecrî bidete wan jî û bidete we hemiya. Xwedê ji te razî bitin. Barekallahu fîk. Belê bînerê te jî xweş divî em gihiştine di mayîka xeleka viroke. Heta xelekeke dîl bin çavdêriya Xwedê bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.